Li Fransayê bi navê Louis û Auguste du bîrader hebûn. Bavê wan mamosteyê neqaşiyê bû û pişt re bi karê wênegirî ve mijûl bûn. Wan tim dixwest merîfeta hunerê xwe bi pêş bixin û teswîr û wêneyan zindî bikin. Bavê wan rojekê ji wan re kineteskop a îcada Edîson kirî. Bi vê diyariyê xeyalên wan geş bûn. Encama xebatên wan, teswîr û wêne li ser perdeya spî ji teref gelek kesan ve dihat dîtin. Êdî gelek wêneyên li pey hevrêzkirî bi aleta sînematografê ji bo pêşkêşvaniyê amade bûn. Bîst û heştê berfembara 1895 li Parîs li Grand Cafe temaşevan hazir bûn. Yekem fîlmê cîhanê ew roj hat pêşkêşkirin. Ew fîlm Hatina Tirênê li Stasyona Qewtot. Fîlm bi hatina tirênê dest pê dikir, dema temaşevanan dît ku tirên tê bizdiyan. Gelek kesan hewl dan ku birevin ta ku tirên pêl wan neke. Temaşevan di wê roja dîrokî de bi ser hev veketin, însanên şokbûyî, ecêbmayî, ev îcad û serpêhatî li her der bela kirin. Ferheng. Mamosteyê neqaşiyê, resîm öğretmenî, wênegirî, fotoğrafçılık, huner, sanat. Perdeya spî, beyaz perde. Berfenbar, aralık.